ئەیکەوێ گۆزەل هەلا دوور ئەم ژووی سنجێتە فێر بوون ئەیکەوێ گۆزەل هەلا دوور ئەم ژووی سنجێتە فێر بوون مانە بەس دووربوون ژی خودیان ئەم ژێڕێ بازاتە تێر بوون. بەشدارێ دەلال ئەڤە دەمەکە کۆ ئەم هەردوو ڕێخستنێن یەکیتی و هەردوو یەکیتی بە هەورە گفتوگۆ ئەم دەکەن ji bo bicîkirina projeyeka beş navmede. Em pir bi karê xwe serfirazin kêfxweşin ji ber ku em gihana vê encama îro. Ne roja xêrê bû roja me te nas kir deryayê ca. Em ne evîn darê te bûn, ne tiyên ne ava te bûn û ne birçiyên masî û kevjalê te bûn. Bera tu zanibe got ez peyalekê ji ava Diclê bi nîvê ava te nadim. Hê derfet heye em dastanekê çêkin a girekî vêxin hinekî ji demê bikirin bi baskî hev bifirin. Hê derfet heye oleke nûrakin bi zimanê hev bankin girê besta vekin dengê hev xweş bikin. Hê derfet heye. بێگومان بەرین هاژی مەگەلک جارە چالاکیên hevbest çêkirina û nihajî em bêhêvîne ku evê çalakiyê me wê berdewam bin timî em ê hevdûra çalakiyên hevbest çêbikin wek her du yekîtiya em wek her du yekîtî jî timî çalakiyê me çi li ofîsa me yekîtiyê bin çi li ofîsên me ê partiyan bildeverin çi hol bin em çalakiyê xwe berdewam dikin û em çalakiyê xwe em çê dikin ji bo ku em bibin wek hêzekê ji bo wêjeya Kurdî ji bo helbesta ji bo romana ji bo روشنبيرية كردي. بلا أرواح أبهرتكم البلاد تتباهون بالرفاه في هذه الأرض لا زال عرقكم يسرد التعب. تحت ظل هذه الشجرة القهوة تعبق بالبكاء. أسمع أنين